Çalakiya ji bo ziman li Diyarbekir hat astenkirin. Tora ziman û çanda Kurdî şeş mehverê ji bo zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdehiyê û zimanê fermî dest bi kampeynek îmzayê kiribûn. Dixwazin van îmzayan bişînin parlamentoya Tirkiye û netewên Yekbûyî. Bi vê mebeste li Diyarbekir xwestin mîtîngek li dar bixin lê destûr derneket. Siz gelmediniz, oradan gelmediniz. Piştî ku mîtîng hate qedexekirin, endamên Tora ziman û parlamenterên HDP li gel visadan welatiyan xwestin ofîsê daxuyaniyek bidin. Lê visadan polîsdora wan hate girt û destûr nedan ku daxuyaniyê jî bidin. Demdem alozî jî derketin. Parlamentera HDP a Rûhayê Ayşe Sürücü bertek nîşanê helbesta tundiya polîsan da û got mirov ji bo daxwaza ziman li vir in. Li hember zimanê Kurdî bêtehamûlî heye ev pergala ne hebûna Kurda ne jî zimanê Kurdî qebûl nake. Yani li sê bajaran em dixwazin şahiya zimanê Kurdî li darbixînin ji bo her sê şahiya jî destûr nehatayin. Yani ne Cizîr ne Wan û ne jî Amed. İro me jî xwest em bi gelê xwe re herçi qasî ji bo şahiyê destûrê nehate bidayîn jî em daxuyaniyekê bidin çapemeniyê. Feqet wek we jî dît ji vê sêdeyê em û gelê xwe bi dorpêçên polîsa û bi mertiyala hatin dorpêçkirin. û tevî ew qas astengî jî gelê me şûn de gav nabît bi seda bi hezara jin û ciwan li vir bûn. Anê daxwazek vî gelî heye ev daxwaza daxwazek rewayê gelê Kurd perwerda zimanê dayîkê dixwaze. İro perwerda zimanê dayîkê mafekî rewayê yani mafekî gerdûnî hemû kes mafê wan heye bi zimanê dayîka perwerde bibe. Zarokê Kurdan jî mafê wan heye. Bakın çekim yapılacak yer değil. Burası çekim yapılacak yer değil. Geçer misin? Peki danışmanızın çekim görevi yok. Beni çekiyor. Hayır. Beni çekiyor. Polis tedbirimiz var. Beni çekiyor. Polis tedbiri var. Burada polis tedbiri içinde siz bu şekilde yönetemez. Beni çekiyor. Edilmek zorunda kalıyor. Ne söylediğinizi iyi biliyorsunuz. Sonlandırın. Polîsan nehîşt ku sê çar kes jî werin ba hevdû. Endama Tora ziman Şîlan Elmaskan bertek nîşan da û got ev helwest li dijî Kurdî ye. Êku dixwaze bi zimanê me perçebûnê di hişmendiya me bike em jî zimanê wî hebûna wî nasnamayî nas nakin. Heta ku we bi peymana Lozanê Kurd kirin çar parça we gomê zimanê wî bikin çar parça. Em ê zimanê wî hişmendiya wî û çandayî bikin çar parça û niferin zimanê me hebûna me û hişmendiya me bikin çar parça. Em ê bi zimanê Kurdî netewa xwe xeleka xwanê Kurdî ava bikin. Parlamenter anî ziman ku helwesta qedexekirinê bêtehamûliya Kurdî ye û ew ji bo şermezarkirinê daxuyaniyê jî protesto dikin. Ev dijminantiye li ser ziman em vê protesto dikin daxuyanî tune em bela dibin gerî evvela bimên dixweşînin. Xecî Can Farqîn, Deng Amerîka, Diyarbekir.